Ev dem û hemû demê we xweş bin şopîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Em li we vegeriyan bi xelkeke nû ji bernameya gundê me. Îro ekîpa Dirbêsiyê FM bi taybet ekîpa bernameya gundê me li gundê Feqîra hazir in ta ku em derbasî hundirê vî gundî bibin, xelkê gund nas bikin, çîroka gund nas bikin bi awayekî nêztir. Bi me re bin. Ta hûn jî nas bikin. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê rûniştinê ka em bi hev re wê nas bikin. Merheba. Ser çavê me ehlen û sehlen. Çavê te nehişt sax be. Em dikarin navê te nas bikin? Emîra. Ya dê Emîra ji xwe em dibînin got li gundê Feqîrayê Tişkengî di li vî gundî ye bû çend salê te di vî gundî de dixwaze çi bibe? Yê belkî 45 sal çêbûye. Herê herê hek ne zêde bi ne kêm. Van 45 salê ku em dibêjin wekî umrekî ji xwe eweliya te hat Çawa bû? Tu bi xwe xerîb bû li vî gundî yan tu bi xwe xelkê vî gundî bû yan mervê te li vî gundî hebûn eweliya hat destpêka te hat? Mervê min e. Mervê min bûn û ez hatim cem wan îca wê çaxê ne wek anha bû ne xweş bû. Erê ca ana piştî wê ca piştî çend salê me qediya me ji xwe re bîr kolan û ca tevî halê me xweş bû baş bû e. Nexweşbûna wê çaxê çi bû te ji min got nexweş bû yanî? Nexweş bû li gunda bû îşret ne wek ana bû e erê wey ne xesale hebû ne çek çiştin carî ah qaçek me dişiştin giş bi desta heya piştî nîr û heya me ew çek giş dişiştin ser tifikê ana kes nema wilo dikir. Di wê çaxê de we çi kar dikir? Ewiliya hûn hatin we çi kar dikir? Welleh me karê derve min nekirî ê min. Ez hatim karê derve nekirî bes ê malî. Kulekê te tune bû na Belê. Kulekê me hebûn û me wan tedî me wan didot me dew dikila û me eh. Yani heta ew ew dew we dikila ana jî sihal bû ev mekîne derketine û dew dikilê. Eh ê meşk wela heya me dikila çavê me derdiket. Erê wele. Îca piştî wê îca ev xesalana çêbû îca me ji xwe re xesale kirî me îca bi xesalî dikila. Heya heywan hebû îca ana nema kulek me heywan meywan firotin. Kes tune her ber wan û ka ê kî xwedî bike. Yedê zarokê te bêjin Xwedê wan ji te re bihêle te çilo wan mezin kir heta vî emrî te çilo wan xwedî kir te wan li ser çi rakir wek ku em dibêjin. Ê wela qubanê wan li ser çi rakir zarok bûn me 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 wan mezin kir û îcarî hema hebkî bîr birin tevî erdê me hebû avdan dikirin tevî ji xwe re dişixotin me ew karê çolê me nekirî ê min ez neçûm çolê ez li malê bûm keçikê me hebû du keçikê me hebûn ew diçûn çolê meselen ev ew çikaka pembo rikaş ba tevî keçika jî dikir û emala dikir. Malê me ji wî alî aliyê aliyê wî alî zaroka danî carê sed emal 150 emal 50 emal dihatin ji me re pembo diçinîn wê pembo biçînîna wê xelas kirinaya û alî me qirş jî didan hev û ca diçûn. Dan û stendina we em dizanin gund jî yanî hûn giş merivê hev in jî wek ku min fêm kir. Dan û stendina we di hundirê gund de çawa yî bi hev dor e? Hemdillah baş e. Em qedirê hev zanên û elhemdillah giş ê hev in û baş in û erê. Saeta te xweş be ku ku te hinek ji wexta xwe da me gelekî spas. Bano sax bike kîm ser çavê min ehle û sehlen. Bînerê me ji xwe em gera xwe di hundirê gundê feqîra jî berdewam dikin. Ana em li gel mêrekî nikan bi hev re jî wî nas bikin. Merheba ji te re. Ser çava ehlen û sehlen. Sax be. Dikarin navê te nas bikin bixêr. Cemîl. Birayê Cemîl tu çend salî dest pê kê? Tu li vî gundî çêbûyî yan na? Li vî gundî çêbûme ez 50 salî me. Li vî gundî 50 salî me li vî gundî me. Û ji cerga min tê bîra me ev gund gundê me heye yanî. Ez ji kal û bavê me gotî me kirî. Gor kal û bavê we ji wer gotine li gor axaftinê wan. Destpêka wan hatin gund, eweliya wan hatin gund kalikê te wan a. Gund avakirî bû, ne avakirî bû, kî di gund de bû wê çaxê berî wan bikirin? Wê çaxê gor wan got ku gund ne avakirî bû. Hatin li vir erd kirîn. Ji berê de navê gund Feqîrayî. Ev gund navê gund Feqîrayî ji berê de navê gund Feqîrayî ka berê yimkin Yezîdî tê de bûn. Yani gor gotinê wan digot Yezîdî tê de bû bes gund ne avakirî bû. Xirbe hebû. Xirbe bûn yani xirbe bûn. Kalkê me hat daket ji bakur daket. Piştî daket çend sala hatin ji xwe gund kirîn û ava kir. Ev çîrok ji berî çend salî de yanî kalkê te ji berî çend sala teqrîbî yanî? Yani dikaribê ji dora 80 90 salî çêbûye. 80 Em dixwazin tu ji me re qala gund bike wekî mewqe'ê wê coxrafî yanî bakurê wê kîjan gund dikeve, başûrê wê kîjan gund dikeve, rojhilat, rojava cihê gund yanî li ku de dikeve? Gundê Feqîra bakurî wê gundê Hilêwa yê. Rojhilatî wê Hedê me dibe ev gundekî ereba heye jê re dibe Dehr el Ereb. Ew e. Qubleyê me dikeve Brêhmiyê tê û ji xwe roavayê me sînorê Bakur e. Di gundê Feqîra de jî çend malbat hene teqrîbîyen çend mal hene eşîrek in yan gelek eşîre di hundirê vî gundî de hene dixwazin nas bikin. Em karin bêjin dora 30 maliyana hene. Giş ji tek yekî ne. Yanî malbatek in. Yanî tê bêj kalkê me kalkê me yek e. Evet. Kalkê me yek e. Û kalkê me hatiye gund kirîn û tê diman û kesî xerîb nehatiye. Yani berî fetra ewilî de sê mal hebûn zû di belkî hema bi zorê tê bîra min ji 30 40 salî de wan ji bar kuro çûn man ê me tenê tê de. Omerî ne ti gund e. Omerî ne. Bakur hatin Omerîn rast. Yenî wekî gundê feqîra jî em dizanin piraniya gundê herêma me jî mentiqa me li ser çandiniyê, li ser zîraetê meîşeta xwe dikin. Çend dolim erd di hundirê vî gundî de heyî teqrîbîyen 1000 dolim di doyê sisê yên dixwazin vê yekê nas bikin. Hundirê gund de 1800 dolim heyî 1800 dolim çar çar yani bavê me û sê birayê wî hene van her çar malbatan dixwin. Bêtir ana bêtir em ser zîraetê yanî. Yani sewal berê çêk bû ana îsal di sal hebkî nema yanî him ka buha bû him ceh buha bû her tişt buha bû yanî kêm kirine. Bes a herî bêtir herî reîsî ana em li ser zîraetê îşeta xwe dikin. Di vî 1800 dolimî em bêjin bîr tê de hene bîr tê de tune ne ava gund çawa ye ava we heye tune ye? Ez karim bêjim ev 1800 dolim yek dolim bê av tune ye. Kiş avî ye. Şeş bîrê me tê de ne. Şeş bîr tê de ne û çemek jêr dibe zirgan di vir dihere em wê jî em fêdak baş jê dikirin. Em neşal in motorên biçûk in mazotê hindikî dixwin yanî em fêdak baş jê dikirin. Em spasiya te dikin ku te mêvantiya me erê kir ku te hinek ji dema xwe da me gelekî spas ji bo te. Sax bin sax bin we jî em jî spasiya we dikin û radya we FM dirbêsiyê dikin û ev zirfet da me me tiştê xwe ji we re gihandin. Gelekî spas ji bo te. Sax bin. Merheba yadê. Ser çavê me hera sax be Xwedê we bistirîne. Yadê tu çi dikê tu gari siwir dikê. Xwedê me çinî derrastê îca eva êk ji ber derrastê dipeke. Zaroka çû efare kir anî îcarê me wir rê bikin ji bo bidin mirîşka bidin heywana bihêrin. Yanî ev ya ê ji ber filitî hûn didin heywana. Şixulê tu tê şela zaroka anî. Hûn didin mirîşka tenê ya pezê we? Na em dihêrin. Dihêrin. Em dihêrin ana îca. Ca rûşeyê bê me bihêrin ew wê cehê Genimê, fûlên hema çi bê tev hev dikin ji bo çîleka. Yadê em dizanin îro baran jî hat jî ji xwe. Garsê we we raxistibû, we ranexistibû. Belê wellahî îro neh deh ro garis işk bû jî. Û bi Xwedê bavê wan îşev raneket. Got qey li min wan dibist be got di hundir de got zê ber re her duya dimşî. Wan nema bi Amed kin. Do ela esas xirat hazir kirin ki herin. Herin bavên hundir. Got na bera bimîn sibî. Got rabû got welleh ez dê qey dengê baranê tî. Got de bera kiş bi bin av di ser nalyona di bin keve xera bibe ji bo ez zanim sibê ez çi ji wan re dibêjim. Û bi Xwedê vê sê rabû bîskê peyivî got va ez çûm got heya ez im lazim bavên hungarî. Û Xwedê vana çûn mal girtin û her ca bavê Hingî garis hesas e hebkî hema. Ne şixul hesas e. Rasten zîl dibe efnikî dibe û îsal cefafe jî tune ye. Do em çûn Salihiyê, te li wan riya, te li wan çîka saha, te di garis û alemê raxistiyê. Eh. Xwe em ser kîjan riyê dirine bi vî garis. Garis, eh. Te li kêlekê riya li garis heşayê û heywanê kûçik û garis bixwin. Qey birçînê. Ebû Bengîn got bala xwe bidê ya xerabûna dinyê yê. Got bala xwe bidê got kûçik garis dixwe. Erê bi xwedî. Û mam çerkarê gundayî ev. Heywan hene, çêlek hene, em nanê tenûrî lê dixin, em hîn em kutê me hene, hîn desta rê me hene, em hîn teqalîdê xwe me hinek jê ji bîr nekirine. Xweşbûna wê ev. Yanî ev dar em dibînin ku tu ji bo garis bi kar tînî. Karanînê wekî din jî heye. Me berê pê hirî dişişt. Hirî. Em diçûn ser çem û me pê hirî dikuta me hirî dişişt. Eyamê birê xweş bû. Wela heya ana jî em gelek tiştê xwe me em hîn îstixdam dikin. Çem dûr bû, nêzîk bû, hûn kîjan mentiqê diman berê? Berê em mentiqa Sêgir bû mala bavê me. Mentiqa Sêgir navê gundê mala bavê me Salihiyê. Mala Kûtê. Û carê Xwedê nisîb kir ez. Ev sê ev çel emrê min 16 temam nekiribû. Xwe Xwedê nisîb kir ez hatim. Û vay ev 46 salî me el virim. Ah. 46 salî me el virim. Va çel û 46 sala karê te çi bû di hundirê vî gundî de? Di hundirê vî gundî de ava me bane bû çem bû. Me seriya tanî, me çek bi teşta dişişt. Me em diçûn pûş, me ka dikişand, me çek bi teştê yanî karê berê gelkî zehmet bû ha. Bes însan mirtah bû, însan rehet bû. Rehetî hebû. Tiştê berê sehî bû. Me meyir çêdikir, me dan çêdikir, me her tişt çêdikir. Xweş bû. Ne weke xwarina anha bû goştê ferrûca şane pê nexweş dikevin. Erê bi Xwedê. Lê xwarinê malê giş berê ji hundirê malê bû. Malê bû. Me dew dikila, em giyan çê kilana dew. Meşk me çêkirine min bi xwe. Me hîs çêkirine yanî pîra me çêdikir me jî em ber destê wê elmî xwestiya me. Me yanî me her kar. Nanê te nûr. Heya dom lê nexistiyê sibê bi xêr ez ê lêxim. Rokê ya rokê. Ez nanê te nûrî jî lêxim. Têne nayê xwarin. Em neelimînê yê. Û wellahî hûn sax bin. Wekî din yadê tê ji me re qala çi bike? Qala çi ya? Meselen xwarinê berê we çê dikirin, xwarinê di hundirê malê de falan. Xwarinê di hundirê malê de berê we ne wek anha tişt meselen bê mekdûs hebû min re bahe çê dikirin ev tişt miş tune bû. Yanî ava bi ecana çê dikirin, dan bû, bilxur bû, nîsk bûn ev tişt bûne tê malê çê dikirin. Îca anha gelek tişta çê dikin. Ana mûne çê bû. Mûne erê welleh. Mirîşkê malê bûn, elokê malê bûn, goştê wan xweş bû. Ma wek ferrûcê anha bûn. Xêr û bereket hebû. Xêr û rûnê erebî bû. Li li hilê li Salhiya mala kirîbê me bilxur çê dikirin bîn dihat gundê me. Bîn rûnê erebî bû. Ê ana tu çi wê wê bilxurê çêkin li ber ferrûca wê macî jî têxinî û wê niza 40 berdên bi xwedî nayê xwarin. Ne xwarina berê xwarina berê sehî bû, xweş bû. Berê em dizanin mêvantî pir hebû. Yanî çûn û hatin jî hebû. Hebû şevder diman mêvan. Te diyana mêvanek li derkê şevder mayî. Lê nû wasite tune bû. Ka însanêk piskilêtekî û erbana ku ya baya. Bi Xwedê ez ê tişt nabêjim. Yanî mintîqa mala bavê vê erbana ku anî du dûlab hebû. Yanî Hemîd Axa bi zatê xwe wê bihata. Ji cinaziyê li postê bihata li gundê me re bavê min peya ba rehmetiyê birê min ê erbane girê da wî tê xistayê ew ba Fatma û zarokê xwe bana pî aîleta wan wê ew bibirana ferferê. Yanî Wasta tune bûn yanî wek mala Hemîd Axa wasta wan tune bû. Ê ana her malek malê çend zilam tê de beq wasta wan henê. Erê. Erê welleh. Yadê berê em dizanin ku diçûn bêriyê. Em çûn bêriyê. Hûn diçûn bêriyê. Em çûn bêriyê roja digot wê derkevin bêriya didanî. Erê. Wê îcar her kes çi çi. Min fêm nekir. Ewil danekî çûn bêriyê. Îca dikirin esir û sibê. Îca wê biçana digot îro bêriya didanê. Îca pîreka xwarin çêkira hêk ba, bilxur ba, birinc ba, rûnê nîvişk bibirana çi xwarin ba. Û îca herkê pîvazek jî bibirana û piştî xwarina xwe bixwarana wê îca ew pîvaza xwe şûna xwe dibiçikandana. Ji bo bi xêr emsal di jî bên bêriyê. Erê me her tiştî wele em giyan her tiştî. Em giyan cercerê, pûş cercere, em giyan her tiştî. Wextê ji wer qala fêda pîvaza dikim kesek kesek guh nadim. Min e pîvaz ji adat û teqalîdê min e. Ji xwe lê Erê, erê. Kî bêra tu piştî xwarina xwe bixwe û piştî tu li cîkî bimîne tu pîvazekê deynî ji bo tu nas bike weke nîşan ji ciyê xwe. Nîşan berî werî bû. Wî ca wê bêrîvanê wê Pîvaza xwe şûna xwe tê xista erdê. Yadê ji bo kevaniyê vî eyamê tu çi dibêjî? Xwedê ne gelekî ne. Na, ne gelekî ne. Giş kîsik ji wan re ji bajêr tên. Ferûca selixandî û paqijkirî ji wan re tê jî ne miqni'in. Nanê kîsika ji wan re tê ne miqni'in. Ê me ma wek me anan îca em revena wan aîl nakin ha. Berê we çilo pesnê xwe da? Me çi pesnê xwe da. Tu ca kî tu xwe kî. Ez ca hindik û şinikim, ez xwe Emerê kinikim. Ez zend û venda hil dikim. Ez ê karê heft mara bikim, ez ê sîka sîka çavê xwe jî di ber rikil bikim. Allahu Ekber. Îcar revena na wele ez peyva ji wan dikim jî. Qedirê min digirin na wele dey nakin. Dibê mala tu ji bo me dibêjî. Saeta te xweş be. Ya ahlen we sahlen. Merhaba. Ser çava ahlen sahlen. Navê te bi xêr? Navê min Tirkiya. Serçava. Yadê Tirkiya em dibînin tu li gundê Feqîrayê jî em dixwazin tu ji me re qala vî gundî bike hebkî. Ji kengî tu tu li vî gundî tu keça vî gundî ya na? Na wele ez ne ji vî gundî me. Ez ji Salihiyê me, qîza mala Kûtê me. Sax be. Û ez va 50 salê min qediya li gund. Xwedê îşeta me ser Çandinyayê û zadayê û îşeta me ev e. Zarokê me dişixulin. Pez xwedî dikin yan dî? Bi Xwedê îsal çar pênc sal em pez xwedî nakin. Keskî me nema. Keçik çûn cem mêr. Xort veqetiyan. Serê min xortkî mayî pîreka wî pîreka wî jî nizan dikarî bike yanî heywanan nikar xwedî bike. Îcar hîn binê tu ji xwe çêlekekê bikirin. Erê wekî ev Yanî em dizanin belkî bû demekî dirêj, wextekî dirêj ku tu li vî gundî jî. Ev sal çawa derbas bûn li ser te di hundirê vî gundî de? Xweş bû, nexweş bû? Eger çîrokeke bi te re derbas bû di hundirê vî gundî de jî dikare bêjî jî yanî. Yê Xwedê ez karim bêjim çîroka vî gundî wextê ez hatim pir Bi hev re bûn. Keskî xerîb nav me tune bû. Piştî pîrekê xerîb hatin û erê çêbû. Û malê me jî maşallah wa pir bûnin. Erê nema wek berê ne. Her yek li mala xwe yê. Û mala me bi xwe em ji ewla apoçiya de em apoçî nin. Û zarokê min derketin. Keçek min û xortekî min derketin. Ew çûn. Ana îsal bû 24 sal keçika min çiyê bû. Vê zivista, vê havînê bû wela. Vê havînê daketî anha li dêrê yî. Min nuh ew dî 24 sal e. Û. Ji xwe te qala vê yekê kir jî yanî em dizanin gundê feqîra şehîd tê dipirin jî yanî him di nav rêxistinê de ne di nav hereketê de ne. E. Îca anha giş tedî her kê xwe bi hevala ev girtine ana bi hevala re ne di nav hevala de ne neçûne çiyê yanî anha di nav hevala de ne e û karê nav hevala dikin û heval di rûn û tên. Em dizanîn jî ku li derdorê jî dagirkerî yan dijminê me Tirk, cêşa Tirkî van mentiqa gişî qesif dike jî lê hîn em dibînin ku ku xelkê gundê feqîra di gundê xwe dimane ji gundê xwe derneketine. Hezkirina we ji vî gundî li çiqasî heye? Xwedê hezkirina me gundê xwe em nadin dinyayê gişî. Heya ana gundê me paqij e, baş e û giş digoştin giş tedî ana bûn ya dirûn û tên cem hev baş in. Û heya niha derdorê me jî wele me dijminaya derdorê xwe nedîtî. Me dijminaya derdora jî nedîtî. Ereb in jî û kurmanc in jî baş in. Na, miletê herêmê, gelê herêmê ji ereb bin, kurd bin, vana ev bû sedê sala em bi hev re dieyişin, bûyî biratiyek li ser wê erdê. Bes em dizanin dijmin li vê mentiqê gişî dixi yanî ev mentiqa. Li gişî dixi hema li gundê me nexistî. Li Eradê xistiye. Ava li pêşiya me li vir xistî, li Mexferê xistî, li Girê Mîr xistiyê, li Kesra xistî çêlekê wan kuştin. Ev mala me re hawa derbas bi te dî newalkek heye du xanî lê ne sê xanî. Çêlekê wan hatin û kuştin derbê tirka. Bes hema gundê me hîn derve lê neketî. Êca elhemdullah heya niha em silamet in. Êca nizanim. Bi hêvî min ku hûn hîn jî bi silamet bimînin. Înşallah. Em spasiya te dikin ku tu îro li cem me rûnişte. Hinek ji wexta xwe da me. Sax bin. Sax bin û Xwedê we bistirîne û ez jî gelkî kêfxweş bûm bi we û hatina we û ez dixwazim timî we bibînim û ê wek we û hevala ez ji hevala hez dikim. Emrê min çûyî bi hevala re û ez çûme heya Bexdê û ez jî geriyam yanî ne hema li vir rûniştîm û ez jî zarokên min bûn heval û ez jî bûm heval û anha ez vay nema karim bînim. Tu ji min re behsa gerê kir. Tu çû yanî Iraqê, tu çû Bexdadê, tu çû wê herêmê, tu çû mesela em bêjin Qendîlê, Metîna. Na ez neçûm wana. Wê çax nuh şerê navê çi Amerîka û Iraqê bû. Eywa, ew ê çax mere ne wêrî bû ji Muxrib û pê ve derkev ji derve. Hema debabe û di riya sefandî bû. Ew ê çax ez nikarîbûm. Wê çax em çûn hîn bavê zaroka sax bû. Em çûn Bexdê, em çûn cem keçika xwe a derketibû. Ew ê çax şer sekinî bû. Serok got bisekinîn heya nizanim mesele çi bû ez wê çax nizanim sekinî bû. Û heval giş ketibûn mala, ketibûn beleda. Em çûn wê derê Xwedê em 10-15 roja bûn nav hevala em geriyan û heya em çûn ziyareta Şêx Ebdilqadir jî me ziyaret kir û û roja em hatin bû sibe dêriya li Qamişlo xist. He, ew 2004 bû. Ev wê çax çûm. Û jê pê vê wele ez neçûm. Zarokê min çûne, çûn û hatina me ez nema karîbûm biçiya ma. Ji wê çax de îja ez li malê rûniştî me. Careke din saet hate xweş be, emrekî dirêj û sihetek baş. Xwedê Teala we bistirîne û emrê we dirêj bike û Xwedê Teala sihetek baş bide we û Xwedê Teala ab dilê we bike û daxwaziya we bi cî bîne înşallah û Xwedê we bistirîne. Gelekî spas. Daxwaziya me ku em her timî we bivînin û bi rûkî xweş. Welleh em jî daxwaz dikim timî hevdu bi rûkî xweş bibînin û cem hev rûnên û bi kêf û xweşî bi hev re biştexilin. Hûn çawa ne? Em baş in. Ka hûn ê çi ji me re bêjin? Me stranekê bêjin. Hûn ê sirûda Iraqî bêjin. We ezber kiriye, we hafiz kiriye? Ê de Allah ka bêjin. Hey reqîbat baya qewmê Kurd-zeman Naşikêv danewê ji bo pêzeman Naşikêv danewê ji bo pêzeman Rê rê hîndekê xwe bilind kir. Xwe dikin renge sor û şoreşê Cafîdan û cafîdan hey cafîdan Cafîdan û cafîdan hey cafîdan. Bijî bijî bijî. Temaşevanê me li vê de jî em digihin dawiya xeleka xwe ji bona vê heftiyê. Ji xwe em li gundê Feqîra bûn jî em wekî hinek agahî li ser gundê Feqîra jî bidin. Gundê Feqîra gundeke li rojhilatê Navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 30 kîlometrî. Derdora 30 malî jî di hundirê gund de dimînin. Malên di hundirê gund jî ji xwe ji eşîreya Umeryanê di hundirê gund de jî dimînin. Em kêfxweş bûn bi dîtina xelkê vî gundî, bi mêvanperweriya wan, bi merdibûna wan. Her wiha bi axaftinê wan î xweş û nîzikatiya wan î baş. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş bi me re derbas kir ji bona xeleka me yê vê heftiyê. Li hêviya me bin heftiya bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Heta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.